Abi em penîra ji Batmanê dikirin. Em bi efsê dikirim 103 kendine gunda dine ilça. Ama difiroşim 150 ya dim 160 din. Û rojna du ay rojna siya rojna çara rojna pênca. Rojna nafiroşim roja kêm rojna heft hebayî difiroşim belî nakim. Peki ji ku aqlê te hat got tu tendûra firoşê xelk tiştê dît firoşê? Ev 7-8 salan difiroşin em noka û nîska û genim û lîmewî cemayî dikirin. Ne tenêra tenê difiroşin em xwê difiroşin xuya sêrtê ya kara. Em ê jî difiroşin xuya sêrtê ya karê difiroşin. Mewî jî dikirin dibsê û nîska û Peki tu ku Kurd berê tu tu? Xwedê abê em ji Batmanê heta Keburan û heta Hezexê û heta Qurtulan û heta Qoza û ser Siwancê biçin. Peki çawa pîrek axlebe dikirin zilam dikirin? Axleb pîrek jî dikirin wextê ku pîreka begem kir jî hê zilam dikirin. Ev îşê pîreka nanê tenûrê îşê pîreka ye. Vê bolga me de zafî te nanê tendûrê çêdikin. Ah hemû bolgan eşyayê xwe yî bolga tevî nanê tendûrî lê dikin. Nanê tendûrî lê dikin avê nanê wan xweş e. 25 naşanê mezin in tenûrê mezin em difiroşine cua me ye. Tenûrê saxlem.